Dê û bavê wê navê Melania Knauss li wê kirin. Cîhan niha wê wek xanima yekê ya berê ya Amerîkayê, Melania Trump nas dike. Ew di 26 ê Nîsana 1970 de li Novo Mesto, Slovenya ku berê Yogoslavya bû, ji dayik bû. Di dema mezinbûna xwe de li bajarê Sevnîka bavê wê otomobîl difrot. Dayika wê jî di karekî tekstîlê de dixebitî. Lê Knauss bi modayê re eleqedar bû. Hevala wê ya berê ji dibistanê Mirjana Jelenčić dibêje. Wê ji dîzaynerekê jî hez dikir, wê ji kincên kevniyên nû çêdikirin. Knauss perwerdeya xwe ya dîzaynê ya li zanîngehê rawestand û bi navê Melania Knauss li Ewropayê dest bi modeliyê kir. Di salên 1990 de serkeftina wê ew anî Amerîkayê. Bi dîtina min wekî modelekê û keseka ku ji bo şahiyên dewlemend yên li New Yorkê wê Donald Trump nas kir. Knauss di 22 rêbendana 2005 de bû Melania Trump û piştî salekî kurê xwe yê yekê û tekane Baron anî dinê. Di heman salê de ew bû hemwelatiya Amerîka jî. Jiyana Melania Trump derbazî qonaxeke cuda bû. Dema hevjînê wê Donald di 2016 de ji bo seroktiya Amerîka bû berbijarê Partiya Komarî û Melania beşdarî kempenya wî bû. Hesteka bedewa ku îro li vir bi wî û hevjînê xwe re me, ez bi wî gelek serbilind im. Donald Trump di rêbendana 2017 de wek serokê 45an yê Amerîka sond xwar. Wek xanima yekê Melania Trump li cîhanê geriya û projeyên mîna kempenya bibe herî baştirîn rêvebir. Ku bal dikişîne ser qencibûna zarokan û ewlehiya onlaynî. Jellison diyar dike ku ew li gor gelek xanimên yekê yên berê kêmtir derket pêş çavan. Lê dîsa jî rûbirûyê çavdêriya tund ya medyayê ma. Hindek kes ji ber bijariyên wê yê modayê û her wisa ji ber dem û destê neçûna wê bo Qesra Spî, ji ber kempeyna wê ya ku dibibit herî baştirîn tişt ku êk ji projeyên herî serekî ya xanima êkê meşandî, hate rexnekirin. Piştî ku ew ji Qesra Spî derket, Melania Trump ji ber çavên raya giştî hinda bû. Ew carnan ji nû ve xuya kir ku di hilbijartinên 2024 de piştgiriya hevjînê xwe bike û ji bo nasandina pirtûka xwe ya bîranînên wê. Writing this memoir. Nivîsîna vê pirtûkê ji bo min rêwîtiyeka kûr ya kesana û ramanî bû. Hilbijarê Wisconsin deng daye Donald Trump. Wî ser vegera Melania Trump bo Qesra Spî hêviyên xwe parve kir. Ez dixwazim ku ew ji bo heywanên malê çend projeyan û taybetî ji projeya xwarina nîvro ya li dibistanan amade bike. Dengdera Demokrat Justin Core dixwaze ku Melania Trump bibe xanima yekê ya bi bandor. Going out and talking to Derketina derve û xiftina bi civakê re û her wisa seredana li seranserî welatî û nasîna xwe ne bi tenê mîna kesekî li pişt serokî lê mîna jineka xwedan hêz e. Lê şîrovekar Jellison bawer dike pêkanê ku Melania Trump wek xanima yekê wê di serdema xwe ya duduyan de jî bi berdewamî ji çavê bîra giştî dûr bisekine. Ji bo raporta Veronica Balderas Iglesias, Özdem Yesak, Dengê Amerîka.